Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku birayên bi rûmet müminin qadr bilen selavu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli îmanê be. Xwedê Teala xêr û xweşiya dîn û îmanê İslamê tê ki para hemî mirovan ku roja çû huzûra heq ji agirê cehennemê xilas bibin. Guhdarên bi rûmet ez îro ji we re behsa bi sê çar ayetan behsa çend mînak zulmê bikim. Zalim kîne ku mirov çawa dibe zalim. Dibe ku em herkes zalim bin. Piştî vê sohbeta hanê hûn dikare tenê li nefsa xwe qiyas bikin û muhaseba nefsa xwe bikin gelo ez jî ji tayfa zaliman me an ne. Dibe ku bi zanebûn û hin care jî belkî bê zanebûn mirov dibe zalim mirov hay ji xwe tunê. Aqîbeta zalima agirê cehennemê ve ezabê cehennemê. Ji ber wê Xwedê Teala divê em bê mînaka ku derbarê Adem û Hewa didim derbarê Adem aleyhisselam û diya însaniyetê Hewayê gava ez didim divê em herkes vê mînaka hanê li nefsa xwe li jiyana xwe li ticareta xwe li heyata xwe li gundê xwe li reîstiya xwe li paşatiya xwe li amirtî û memurtiya xwe em qiyas bikin gelo ev ayet ev em jî dikeve bin hukmê vê ayeta hanê an ne. Hûn jî dizanin Xwedê Teala Adem aleyhisselam û tevê Hewayê di cennetê de xoliqan di wir de afiran û ji Adem aleyhisselatu vesselam re got temamê cennetê milkê te ye avê wî, kaniyê wî, baxê wî, baxçê wî çi ti cennetê de heye ê te yê jê bixwe bi nûrşîcanî bi kêfxweşî kêfa xwe kêf û kerema xwe lê got tenê nêzîkê vê darê nebe. Ev dar hanê ne milkê te ye got nebe. Xwedê Teala di Qur'anê de di Sûrê Beqere ayeta 35 da dibêje ve qulna divê me got ya Adem uskun ente ve zewcukel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma ve la taqraba hâzihi şecerete fetekûna minezzalimin. Xwedê Teala dibêje me ji Adem re got tu jina xwe di cennetê de bisekin. Cennet wargeha we ye şînwarê we ye. Ve kula minha ragadan haythu şi'tuma hûn çi wextê dixwaze bi çawayê dixwaze bi nûrşîcanî ji cennetê meyvê cennetê jî nimetê cennetê istifade bike bixwe. Lê wela taqraba hâzî şecerete hûn nêzê vê dara hanîna neve. Eger hûn nêzê darê bibin hûn ji wê darê bixwe fetekûna minezzalimin hûn ê bibin ji zalima têkevin sinfa zalima hûn ê zulmê li xwe bikin. Ev ayeta hanê nîşan dide ku Xwedê Teala delîl û îsbata wê yekê ku Xwedê Teala temamê cennetê ji Adem re serbest kir lê got ev dara hanîna ne milkê tê nave tu xwe nêzê darê bike ne ku nexwe got wela teqreba nêzik nebe yani nêzikê wî nere ji xwe gava mirov nêzikê tiştekî şu mirovê dikin. Heta Xwedê Teala dibêje nêzikê zinekariyê jî nebe. Ala kulli hal Adem aleyhisselam di cennetê de bû şeytanê leîn Adem xapan Adem û Hewayê ji darê xwar û Xwedê Teala ew ji cennetê derxist. Ji vê ayetê tê fehm kirin ev ayet hanê nav vê peyamê didime vê mesajê didime. Adem aleyhisselam digel ku pêxember bû darekî ku ne milkê wî bû û Xwedê Teala lê qedexe kiribû heram kiribû gotibû nexwe. Adem jî xwar bi esyaniya bi emriya Xwedê kir esyaniya Xwedê kir. Tiştê ku di dunyayê de em ji bo me ne milkê me be ne malê me be ne serweta me be em ji bo menfieta xwe şexsî bi kar bîn werin. Em bê ku ji Xwedê wê re bivêjin em jî em wî îstismar bikin û bi hîle dek û dolab û desîsan em wê têk binin milkiyeta xwe em ji kesên zalim in. Tu muxtarê gund be tu melayê gund be tu rûspiyê malbatê be tu rûspiyê em bibe
ام بوی شم برابه تو رسپی عشیره کی به تو ایراد ام بوی دستلدار باجاره کی به تو شاب پاشا و وزیر و سروک به اف جی دبیت اوایت هاننا لسر نفسا تجی دوی ور تطبیق کرنه تو خالگورا و نفس هان محاسبه نفس خواه بکر لورا تو امیر به مامور به تو شاو پاشا به لوی ولاتی کو تو لی امیر و مامور او شاو پاشا لوی ولاتی قانون و نظام ہے لگورا قانون و سیستم اشترا چرچوه کی کشگیری کو سروک آنجی شاو پاشا چد کار بکه چن کار بکه امیر کی چد کار بکه چن کار بکه مامور کی حقی حتا کوی مافی حتا کوی ام بخواتینه دبیت الگورا و چرچوه و قانون تف بگیره و تجمال خلقی ملک خلقی تشتی کتبن ده سلاداریت ده مال دولت دبیت وانا جبو برجواندی خو مالباتا خو حوال و هوگرو حوالکو کی خو تو خرج نکه تالان نکه ویران نکه هر چی خو تو القانون تو الحیله بازیا بگر جبو که تو خرج بک تو حیله بازیا بک بناف قانونا تو درخجی تو بین سویا قانونات بین ریا قانون بیولا با قانون و مثلا وقت قانون درخستی پرانه دست تدابه ام بی امکان دست تدابه تو بکر قانون رو گرا برجیاندی خو بکارین گا تو جه استفاده بک دیسا توش کسی ظالمای او جه ظالما جهنم جحیم دوی مرف هر کسی ویا لنفس خو تطبیق بک مالک و نه مال مرابه ملک و نه مرابه ای گند به داره که دره دا به لچوله به دم ای تمام گندیا به مرعبه سینور به دوی تو تجاری نزدیکی وانه بن مال تشی ملک تشی حق تشی حقوق تشی اقص جه استفاده بکه گاوه که سینور جیران خو نگره گاوه که زویه جیران خو نگره گاوه که عرصا جیران خو نگره تو تجارت ده که تو چت که کیفاته یه دوی تو وی صحبتی باش گوداری بکه و حد خو حدود خو بزانه به بری بویجن تشتی نلری بحیله بازی بده که دولبا مافو مالو خلقی نخون گلی باورمندم اف یک جیویا یکا درنا خدا تعالی دستوری یونس دا خدا تعالی دستوری یونس دا آیتا 106 دا وها دویجی یک جی مرد که اوا ظالمه مرد که رفع ظالمه اوا که مرو دبن خدا را جهن کسا دعا بکن مثلا ملت مدوی یا شاه نقشبند یا عبدالقادر گیلانی یا شیخ موس یا شهید یا فلان کس اور یعنی بل هر دوره که کار ور گهردنه اوانا خودی دبن خودی را یعنی عبدی وی دبن خودی را جوی گوا دعا بک مرود کوچه مرود کو تورا مرود کو رئیس و چپر ظالم مرود و ظالم لورا ایکو تو خلقان دی خود تعالی ایکو آلیکاریت تدک خدا تعالی لإنسان خدا تعالی بجید هلا او ترى دبن خادرة جقولي ويجي عبدي ويجي بوتو سنة بكسي جي كسي مري ولو شيخ به ولو پیغمبر به ولو مري به جي كسي مري تشواد خوازه دعاء خوازه اوی تشكي نه درسته خدا تعالی جي يونس پیغمبر وهذا بسم الله الرحمن الرحيم ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك جبن خدا تعالی را دبن خود من دون نکو خدا تعالی دهله نا خدا تعالی هر جی خویه انسان دبن خدا را تشتی که دکن نابره خدا تعالی شیخ که دکن یا شیخ عبدالقادر گیلانی یا شاه نقشبند یا شیخ موز یا سیدا یا فلان شهید تو جم خدا ببر رجاجی مخلص بکه یا جی تو آلیکاریا مبکه کسی مریبه جخوا باجاره که شرکه تو کسی مریبه به یا شیخ عبدالقادر گیلانی تو جم خدا رجاب که خدا خلاص بکه و شرک لورا شیخ عبدالقادر گیلانی وفات کری شاه نقشبند وفات کری لتو جساقه که را بویجه یا ساقه که اهل خدا حاجی که دیو بابا خواست مربه که ساق شیخه که عالمه که مرشده کرا لجم تا آجی تب تلفون پر قصه کر تو بویجه سیده تو دکارج مرا دعا بکه بگی خدا تعالی دعای تا قبول بکه تو مرا دعا بکه اول درسته مرو دعای مسلمان درسته لگا مرف دعا جیکی بکن نه منفعتا مرا و نه ضرر مرا جی چه ببه مرو جی کسی بار دعا بکن کسی مری آنجی لاتو پوتا آنجی شهید بکن و ایش شای خواهی تعالی دویجم دوی تو جاری نک بیا
Yunus peygamber adı ve her usta iroj merad veje. İru kivi ayeti bixuyne Xwedej birad. Ana Xwedej mirad ve eci jwarad vejim. Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfa'uke ve la yedurruke. Tiştî ku ne menfaata tedehey, ne kar tedehey, ne zarar tedehey. Ne kar bidete, ne kar zarar bidete. Tu jwara gazinek. Du gazi onak jwan dua nexwaz. Hinek mealanda hinek meal Türkiye de divejim ve la ted'u min dunillahi hun jixiri Xwedê ji kesê dera ibadet nek. Eva tercüme ke şaş ne rastı. Ve la ted'u dua nek. Neku ve la ta'budu. نك ولا تعبد ولا تدعو تدعانك كسي دعاء نخوازا دفيج فإن فعلت eğer tutuştaki habık Yunus peygambera dveje fe inneke izzam min az-zalimin eğer tuj bili xwedê kesê ki ne fayda dedete ne zarar dedete tujwan dua bixwaze ve şağı tu divej çe divej zaliman va xwedê tara vana şkera divej peygamberê xwara divej Yunus peygambera dve awudaj Adem aleyhisselam ra gom veja em insanê ku ji rêzenin gelo divê em hesabê nefsa xwe bikin Xwedê Teala sekiniye li her derê hazir û nazir e gava Xwedê Teala divêje ya Muhammed evdê min pirsa min şte dike fe innî qarîb ez nêzîk im fe estecîbu da'wetî da'in iza de'anî gava kesê ku destê xwe veke duaker kesê dua dike ez ê bersiva wan bidim وی شاگرد دوی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی دوی وی شاگرد برای عبد مجی اجابتا رسالتا مبکن اجابتا دینی مبکن برسیبا دینی مبکن دین اسلامی به پیغمبر علیه السلام ایمانی بینور به قرآن ایمانی بینور برای ایمانی به مب بینور جبو کو دعای تا قبول دوی تو به دین داوی باوریه تهبه تا اجابتا به دعوا خواده کرده او تا ایمان پیانی حاطبه Veja gava Xwedê Teala divê ez nêzîkim. Lewra di destpêka İslamê da eshabiyat got gelo eceba Xwedê dûr e em dengê xwe biling bi dengekî biling gazî Xwedê bike. Ne eger Xwedê nêzik em dengekî nizm gazî Xwedê bike Xwedê Teala divê ya Muhammed îbadê min pirsa mişte dike innî qarîb ez nêzîkim. Xwedê Teala ji şêx jî nêzîktirê te ye, ji bavê te jî nêzîktirê te ye, ji şehîd jî nêzîktirê te ye. Xwedê Teala tu çêkirî xwe liqandî temamê ev şekl û şeweyê xweşik dayê te ev eql û mecûd dayê te dunya ji bo te xwe liqandî hemû tiştê ji te re lazim du dunyada bicî kirî û dunya kirî bin xizmeta te tu Xwedê bicî têle tu divê sima heşa Xwedê Teala li min nabihir sima heşa Xwedê zalim li te nabir ey şêxê te Şahê Neqşibend an şêxê Şehbqadirê Gelên an şehîd yan Şêx Mûz yan Ala yani kişiyan divê kêfayê qey ji Xwedê Teala daha nêzîktirê merivayê em bivêjin daha rehmawî Xwedê daha berrehemtir em jî dua dikin însan divê naxêr wernin zewha divêjin ew weliyê Xwedê ne tu çawa zane weliyê Xwedê tu çawa zane ew weliyê Xwedê Tealayê xelkê gotî welî welî ancak Xwedê bizim kî welî wî dostê wî mir ancak Xwedê bizanim kî dostê ana kî dostê Xwedê tenê pê zan ez û tu nizanim tenê ez û tu bi husn û zan bi niyeteka qenc û baş em dê were falan kes ehlê Xwedê bû li mêj dikir rojî dikir ehlê Xwedê ava husn û zan e ne ku em dereqê însan da sû û zan bi niyeteka xirav lê mêze dikin em bi niyeteka qenc û baş li her însanê mêze dikin lê welîtî şehîdbûn û munafıqtî vana karê Xwedê Tealayê kesekî nikare bê wele falan kes bî şehîd kesek nikare bê wele falan kes weliyê Xwedê kesek nikare bê falan kes munafıq e lewra vana tişteka qalbî ne tişteka meva ne diyar e tenê Xwedê Teala dikare divê mijara hanê da biryar bide vê da jî xwe gunekar nekin ji ber wê Xwedê Teala ji her kesî erhemû rahimîntir e û divê em şewa bikin erhemû rahimîntir e Xwedê ji her kesî berhemtir e divê em li Rebbê xwe bizivirin ava jî mijara mîneka dû dir mîneka sisiya Xwedê Teala Luqman aleyhisselam ji kurê xwe re divê kurê min divê tu şirkê çênek Luqman aleyhisselatu vesselam ji li kurê xwe şîreta dike şîretê Luqman aleyhisselam pir yek jê vayayê Xwedê Teala dibêje di sûrê Luqman ayeta 13 dibêje ve iz qâle Luqmanu li ibnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke la zulmun azim gava Luqman ji kurê xwe re digo û lê
لێ وەسیەت دکر لێ واز دکر لوقمانش کوڕی خوارە دگۆ واز دکر گۆ لا بنەیە گو کوڕێ من لا تشرک بالله تو شریکش خودێرە شێنەکە چرا لەورە إن الشرك لظلم عظيم لورا شرك zulmeka mezin. Şirk çiye? Şirk kesi şirkeş Xwedê çêdike Xwedê inkar nake. Lê hinek insan derdixe seviya Xwedê Teala. Mesela em bibêjin Xwedê Teala xenimê me ra dibe, Xwedê Teala zirarê dide me de, Xwedê Teala mukafatê dide me re. Yani menfiat û zirar terê Xwedê dide me re. Tu revse xwe vî sifetê Xwedê Teala bi şêxekê ra, bi welîkê ra, bi şehîdekê ra pavrek tu bê şehîd xenimê me dibe, tu bê şêx ocağê me kor dike, şêx bela me dide, me ji bo eva şirk e. Eva şirk ev e. La şirk ne sifetê kafir e. Kafir xwe kafir e. Şirk sifetê Müslüman e. Kesê Müslüman ji Xwedê re şîrika çêdike. Ji ber wê tu pêxemberekî gava nesih waz û nesihat li korê xwe kirin, zarê xwe kirin ne gotê korên bixebite, bibe amîr, bibe memûr, bixwîne, bibe profesor, zengî, be malê din kom bike. Gotê korê min ji Xwedê xwe re ibadet bike, muxlisîn el hewdîn. Xalis dîn dike dînê Xwedê Teala, tiştekî dina tevlî dîn neke û ji Xwedê re şirk çê neke. Şirk çêkirin zulmeka mezin e. Mirov şirk ji Xwedê re çêke. Yan jî tu bê wele ev qanûnên îlahî, tu bê ev qanûnên îlahî Qur'ana pîroz, bê ev Qur'ana pîroz, bê were qanûnê wana derbas nabe, ez hinek qanûnê din çêkim. Qanûnê beşerî ji qanûnê îlahî çêtir e. Qanûnê îlahî ê Xwedê Teala 1400 sal ewil daketî, roja îro derbas nabe, tu rave ser xwe çawa bike, tu qanûnekî têkî şirîkê qanûna Xwedê Teala, têkî dewsa qanûna Xwedê Teala û bu wê hukm bike, ev jî şirk e. Ez gava malê yekê bixwim, yekê bixim, sîlekî lîxim, derbekî lîxim, darekî lîxim, malê û tarlam, terş û talanê wî bibim, ez zalimim. Ew zulma hanêna ne bi qasê zulma ku mirov ji Xwedê re şirîk çê dike. Lewra Xwedê tu çê kirî, xwe ehsen teqwîm, herî şeklî qencî xweş tu xwe liqandî. Ev dunya giştgirî para te, hiş dayê te, çav dayê te, temamê hewasê xemse, bihîstekê xemse, yani pênc bîstok dayê te, em bibê her tişt dayê te, tu radî ser xwe, Xwedê Teala bi cî dêle, hineka dike ortaxê Xwedê Teala dike hevar û hevparê Xwedê Teala. Ji viya mezintir, êdî şirkekî din tune. Ev dunya hane xweş kir, Xwedê ji bo me çêkirî. Em çima hinkesa dik hevarê Xwedê Teala. Ma Xwedê Teala têra me nake. Rabbukum a'lemu bikum. Rabbê we çêtir bu dizane. Rabbê me ana ez çixwaz nefsa xwe bizanibim, Rabbê min çêtir bi me dizane. Lewra Rabbê me ez xwe liqandime. Rabbê min bi hesasiyetê me dizane, bi mejiyê me dizane, bi fikra me dizane, bi hêza me dizane, bi temamê hebûna me dizane. Gava ew Rabbê ku bi temamê hebûna me dizane, ez ê çima rahinde xwe ber şêx vekim, ya şehîd, ya meqbera seydan, zam ya şevana şirk e. Divê hûn biyan nekin û kesî neke hevalê Xwedê Teala. Xwe jî xêrê Xwedê Teala, pêxember jî di nav da îro hanê tu kesekî zirar û karê nade merve. Kesê mirî büsbütün em bêjî dunyayê ligî hadê qutkirinê ne xewsê heye, ne qutb heye,